Li deşta Navkurê li navçeyên Şêxan û Berdereş li parêzgeha Dihokê penaberên Rojavayê Kurdistanê û koçberên Şengalê bi hev re di zeviyên çandinên yanî zeviyên patata de kar dikin, çi dikin? Patata kom dikin. Basil Xelîl penaberekî Rojavayê Kurdistanê ye, li kampa Berdereş dimîne. Ji peyamnêrê Rûdawê re dibêje ew rojê çar saetan kar dikin, 13,000 dînarên Iraqî distînin, derdora heft dolarên Amerîkî ye. Rojê heft dolarên Amerîkî bixwazî nexwazî ji ber ku bihabûn heye zêde têra wan nake lê baş e ku bêkar nemaye kar dike. Komeka awareyên Şingalên li kempa Mamreşan li Şêxan. Her roz pêdê zî ber derê kempê jivanê pêk gehiştina wan e. Cemaet hatin hemû na? Yela swar bin swar bin yekî kêm mîne swar bin. Rojane demjimêr çarê spêdê li kempê derdikevin. Barê giranê jiyanê neçar kirîne vê rêkê hilbijêrin. Kiç û kur bê ciyawazî diçine nava zeviyên patata de bo karî. Meyade Ilyas kiçeka temen 19 salî ye û xelka Xanesore li Şingal. Heşt kes in di mala xwe de. 12 roj in digel xwîşkek û birayekê xwe pêk ve dihêne karî. Debara jiyana malbata xwe pê peyda dikin. Saet çarî şêvên tên xwedê şixulekî bi zehmet e gelekê ke ne ji mecbûrî bayekî navê bête vî şixulî me bê heqê me zîde bikin bes me ji rojê ji rojê re heqê me wiha bîtir nîne. Rojane bi tenê li kempa Mamreşan pitirî 500 kirêkaran di nava zeviyên pitata kar dikin li deşta Navkor. Kirêkar bi rêka belênderan dihêne ser karî. Hecî Muhsin êke ji wan belênderan ku 36 kes digel xwe înayne. Ji bilî awareyên Şingal penaberên Rojavayê Kurdistanê jî bi heman şêwe dihêne karî. Em kampa Berdereşên xelkê Rojava ne. Rojane sê wecbe 90 amil her 30 amil nav erdekî de. Û ji bo maaşê wan yomiyê wan 13,000 e. Çar saet îş dikin. Em hatîne sibehê saet çar teqrîben radibin heta yanzdeh bi yanzdeh hezarî. Û elhamdulillah ji Xwedê yanî meten weke gotî bes qedandin e ji amil re meten yanî bes bo kûrka wî ye yanî ya meten yanî wekû do yanî ne gelekê diravekî ew bi rastî me diya meten 11,000 ne tişteke me diya girbana hema 15. Pitirî 200 cotkaran li deşta Navkor li sinûrê qezayên Şêxan û Berdereş karê çandina patatan dikin. Salane digel destpêkirina werzê komkirina berhemî herêk ji wan rojane 30 heta 50 kirêkaran ji aware û penaberan didene karî. Aware hatin êra haliyan çirika. Duwan baziyan daga tigin wek mêwaniniş. Deber ew wanî têrîn dawanîş meîşetê bey teyînekey xwe em kin amilî xwe ne. Leber eya. Neku amil zor e lêre. Li gor amarên nefermî, rojane pitirî 2000 awarên Şingalê û nêzîkî 1000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li nava bîstan û zeviyên patata li sinûrê parêzgeha Duhokê kar dikin. Ji bilî ew qazancê madî yê ku ev kirêkare di nava van zeviyên patatan peyda dikin, dîrkeftin ji jîngeha kempa û xêmeyan renge qazanceka dî ya derûnî bi wan e hebîtin. Her çende bi ceste mandî dibin, lê çi nebît bo çend demjimêrekan li wê jîngehê wan hizr û bîra dîr dikevin. Nayif Remezan Rûdaw, Deşta Navkur li sinûrê qeza Şêxan.